Heger hebiya bo me ittifaqek ve gelek kesa jimere bikira xulami. Ahmed Xani, helbestvan, vejenaz, alim, dirokzan u feylesofeki herî mezinê kurde. Ahmed Xani sala 1651 de jidayîk bûye. Lêbelê derbarê cihê ku ew lê jidayîk bûye nediyare. Gor gelek lêkolîn û nivîskaran ew ji êla xaniyan bûye. Li ser cihê vê êlê dîtinên cuda hene. Li gor va dîtinên cihê vê êlê ji cizîra Botan heta derdora Wanê tê guhartin. Dema ku 14 salî bûye dest bi nivîsandinê kiriye. Dema ku pirtûka memûzînê temam kiriye 44 salî bûye. Xanê li Bakurê Kurdistanê Bazidê vefat kiriye. Gora wî jî li bajarê Bazidê ye. Tirba Xanê ziyaretgeha xelkê ye. Xanê memûzîna xwe ya ku destana netewî ya neteweya Kurd de cihekî bilindtir girtiye. Û vê awayî di nav gelê Kurd de bûye xaniyê nemir. Aqida îmanê û nûbihara piçûkan jî yek ji pirtûkên wî ne.